Ji bername binevştem baş temaşevanên hêja. Temaşevanên hêja îro em dixwazin bername xwe li ser çand çêkin her wiha nirxandinê xwe li ser çandê bikin. Bi mêvana xwe re ku di beşa çandê de kar û xebatên xwe dikin, girîngiya çandê ji bo civakê û kar û xebatên di nav çandê de tên kirin. Em dixwazin bi mêvana xwe Roza Metîna, nivîskar û rojnameger, bi wê re nirxandinê xwe li ser beşa çandê bikin. Belê dem baş pirêj Roza. Ben baş. Biraz Roza, beşa çandê me îro kir dest, ün jî di beşa çandê de kar û xebatê xwe dikin, mîna helbest, her wiha berhem, çîrok, hemû di wan beşa de hûn karê xwe dikin, em serî de hinekî we nas bikin, karê we, girîngiya karê we em hinekî we nas bikin. Bele. Ji xwe li Amedê ez dimînim, hem em bêjin li ajansa jinêjî dixebitim de pandemê de jî me komeleya wêjekarên Kurd ava kirin her wiha jin wekî rêveberiya pena kurjiyên di nav cî dikirin yanî hem ew jî di qadana weyîdî komeleya wêjekarên kurjî wekî em bêjin ew yanî bêtir li aliyê bakur Hatta kuş destê me te yani em hewl didin xwe bigêjin yani hemû bajarên di bakur. Di qada bêjin çand û wêjeyê de jî bandor û rol û misyona em bêjin nivîskar bi, helbestkar bi, hunermend bin, rewşenbîr bin. Ji ber ku ew tesîr bandorek baş li ser bin hişiya civakê bikir ji ber wiha wî em bêjin ew rol û misyona wan bi rastî jî gelekî girîng e. Ji ber wiha wî me hewl da, yani me hewl da em di qada wêjeyê de, di qada çandê de em bandoreke baş çêbikin. Ji xwe de dest pê kir koma helbestê ya Amedê bû. Niha jî koma helbestê ya Amedê dewam dikir. Ew tenê li ser nirxandina helbestan bû. Bajar bi bajar em digeriyan, gund bi gund em digeriyan, navçe bi navçe em digeriyan. Me her carê pirtûkek hildibijart, ew jî pirtûk şuva bi zimanê Kurdî bû. Yani şuva zaten em bêjin armanca sereke yek jî zimanê Kurdî. Yani îro em bêjin demak ku xebat kar û xebat li ser zimanekî neyekirin, zimanek pêş nekir wê demê. Dûr de mixabin ew bandorek neyînî li ser wêje û çandê jî dikir. Şuva zaten alava herî Kurd ya wêje, şuva zaman zaman tune bi wêje jî tune ye. Em digeriyan me pirtûka xwe ya Kurdiya helbestê me ew dikir. Yani me di nirxandin, di destpêkên me dixwendin. Piştre me biryar da em komeleya wêjekarên Kurd jî ava bikin. Wekî ev wekî beşek fermî. Yani gelek kesin endamên koma helbestiya Amedê di heman demê de di rêveberiya komeleya wêjekarên Kurd jî de jî cihê xwe girtin. Divir de ya taybet yani heft jin di navê rêveberiyê de cihê xwe digire. Yani ew rol û misyon û bandora jinê jî gelekî girîng diqata xebatê de diqanda em bêjin pêşketina zimendi. Ji ber wiha wî taybetmendiyek bê komele jî yek jê ew e. Me berê du sala koma helbestê ya Amedê kar û xebatê wê me şandi. Piştre jî wekî komeleya wêjekarên Kurd. Hem wek rojên taybet me xebatê xwe da me şandim. Di heman demê de jî rojên nivîskaran. Em bêjin dema ku nivîskarek pirtûkek wan derket, li ser wê pirtûkê me rojên îmzeya çêkirî. Wekî gotûbêj me çêkirî. Yani vana ji xwe ew berî pandemiyê lê belê piştî pandemiyê jî me dem ji kar û xebata bernada bêtir me bi rêya online çêkirî. Di heştê Adarê de roja jinên ji roja jinên cîhanê de jî me panelê darxistin. Bazê mijarê roja nivîskarên di zindanan de me hem di heman demê de me hem name ji nivîskaran şan di heman demê de jî
me panel jili darxiste naha wiki kargeha helbest dejiyem bu online çevikin hem komeleya viskaren mesopotamyayı hem enstitüya kurdiya stokom med haman demedeji wiki komeleya wejekaren kur et kapatamen hali ser zume yani buraya online etmeye şandın. Lisser gringi u taybetmen diye helbeste ye xabata me. Daha man deme de şi wiki antolojiya helbestin helbestan em tefekirin. Yani ha ukar xabat deste giriş var. Hem tene yajına hem jî bigişti hem mer hem jin em tefekirin. Wiki çirokin jinan em berhevdikin em duxazın çirokên ku jinan nivîsan diye em bikin wekî arşîveke. Çünkü bi rastî ji girtina arşîve gelekî girîng em bêjin heta niha em dikarin bêjin gelek stran bi, çîrok bi, ên kurdî ji ber ku em bêjin ew çanda arşîv û nivîsandinê pêş neketibû gelek em dikarin bêjin tune bûye. Heta niha şixwe zaten bi saya çanda deng bêjiyê ev yani ez dikarim bêjim ziman û çanda me hatî hetavir. Ji ber wî hawî em giringiyê didin yani arşivê, arşivkirim rastî ji gelekî giringî. Rêz roza yani wecihanî ziman yani helbest çîrok her wiha berhemê kûn tên di dema îro de kûn tên nivîsandin her wiha tên pêşkeşkirin. Ji bu civakê em bêjin yani em dizanin di dema demê berê de zarok her dem bi çîrokan mezin dibûn. Ew çîrok jî çandeke ku yani çandek dida pê ku ew zarok mezin dibû. Hûn dibêjin niha evêya çi qasî ciyê xwe digre yani ew çanda ku dema berê em bêjin bi zaroktî mezin dibûn, em pê fêm dibûn, yani ev çanda me bi wan çîroka bi me dihate fêm kirin. Hûn dibêjin ew ya vêga çi qasî di nav civakê de hên tê rûniştandin? Yani niha bi rastî jî ji ber ku ev zextek gelekî mezin li ser gelê Kurd heye, yani duwarê çandê de bi wêjeyê de bi ziman de bi duwarê siyasî de bi. Ji ber wî hawî ez dikarim bêjim yani niha ez dikarim bêjim bandora wê li gor ya berê hinekî kê min. Mesela û em dikarim vêya hinekî girê bidin teknolojiyê jî yani em serdema berê û niha em bînin berhev berê ew bû. Tedî şevbihêr dihatin li darxistin li gundan gelekî ew germahiyek mezin hebû, herkes kom dibû çîrok dihatin gotin. Ew qasek ew bandora neyniya teknolojiye ser gel çênedibû. Yani teknoloji aliyên wê gelekên bêjin erênî jî heye. Lê belê dema ku mirov pir bê yani pir zêde dibin bandora wê bimîn, mixabin ev bandorek neyînî jî li ser millet dikin. Yani em muhtali berê binerûn niha binêrin yani berê ew astan bêjin guhdarkirina li çîrokan gelekî zêdetir bû. Niha jî şixwe zaten loma tedî mi got ew bandora tedî helbestkar bi nivîskar bi rewşenbîr bi hunermend bandora ve ya ser civakê gelekî girîng yani duwarê teşvîqkirinê de em bêjin. Niha gelek kar û xebat duwarê çand û hunerê di çê dibe yani gelek pirtûkên kurdî jî niha heye. Aniha tu wexta li berê û niha binêr niha pirtûk hîn pir zêde ne. Em bêjin pirtûkê çîroka bi, roman bi, helbest bi, niha ew derfet hîn zêde heye. Yani duwarê em bêjin nivîsandinê de duwarê çapkirina pirtûka de niha derfet hîn zêdetir heye. Yani her çıkal şey eriş hebe, her çıkal şey yani ev derfet pırkken biz bu embejin çapkırını. Yani duyuru dama ledin ere, vukta yani vukki qada bakur dama kum ledin erin. Dama ku pırtuk ek bir zamanı Türkiye derke ve embejin devlet evdik yani alikariye dedile beleş bu. Pırtuken kurdi tu alikari naidayin. Mıkhabın Terviye ki gelir Portekiz kuatın çapkırı jiten kadar hakkırın yani terviye. Jiber bir havi ezdikarım bejim yani
Dıvırdı ya gring nava malbat dedim malbat bu karıbı ev bu yani çirokin kurdi be zaroke yapadı da fındın u bu zaroke yapara bu kurdi be ahalı yani ev rastı jil emdi be perverde ya yekem nava malbat dedi desteği ki dest beri ki yani zarokin zike diye fadeyi dengi çi zaroka yani hingu yani dayık dıvı hingu zaroke yavan zike yavan da be او چیروکیم به کردیش زاروکی فرا بخوینیم یعنی هین جبو او گوه هین دوه جبرگو هوا یعنی او پرورده یا یکم دناو مالباتی دسته دیگه دوه یعنی براستی جی بهشمندی یک تو پرستن از مانی دایی که دیگه مالبات هم بگرم دما که بیو رنگی به براستی جی از بکارم بیشم یعنی او چاند پرستن او چانده اوی بهتر پیش بکنه چون که ایرو دمام لیب نرن یعنی تابجی چیروک بیشن چیروکن کردی یعنی دجیانا جواکه ده خودی جیه که گلی که پای بده چون که ده چیروکه که ده گلک دشتنه یعنی ده چیروکه که ده یعنی تنی وکی چیروک دویم لینه نرن ده چیروکه که ده او حافظای جواکه تید هیه دیروکا جواکه تید هیه ام بیشون گلک تی گه تید هنه ایرو دمام لید نر بلکی بسایا چیروکین هزار سال بریج بسایا چاندا دنگ بیجی گیهاش دی روژا ایرو دمام لوا چیروکانا گوه داردکن ام دیروکا خو هندبن ام عدنگاریا خو هندبن ام اشکو اوینا کودنا و جیا جواکی دهاتی جیین ام پیم دکن یاد نیجی ام به زمان خوشی هندبن Yani çünkü İro Tuhtali dinledi ama bu zaman kene dinava çar divarandı ahsi bir mini ve de memhabın ev zaman peşna kadı. Yani jber mi havi bandori gelisel bin hişiya zarok anjidik. İro çünkü zarok saya çiroka hinjidik. Çen sal beri min çirokek nivistanj bu zaroka. Çiroka bınavı sevgoşe ve çargoşe. Ser mersele duye çiroke de tegaha rengan hevu. Embejin tegaha pakıcıya hevu. Tegaha havaltiye ded hevu. Bistama ku duye çiroke jizaroke ki duhuyne tegaha teşe anji he. Hindi bu kus sevgoşe ve çargoşe. Ev de çuvate. Hini pakıcıya dibe. Hini embejin havaltiye dibe. Çirok jilgor tarzın kwe şuha dugu herren. Bejin hine çiroka damatul edinere duan çirokadan da bejin tegehen perverde edede. Hine çirok zarok adı da perverde kirin. Haman deme civak ejit de perverde kirin. Çünkü civak zarok anda sperike. Kul aliye gijle edinere hine çirok yani taybeşin bejin çirokin denk beji duçan duhuna rafa hindidin. Jiber wî havî bi rastî jî çîrok di jiyana civakê de xwedî cihekî gelekî taybet e ya dinê jî duwarê derûnî dijî mirov rehet dike çimkî mirov dema ku bi zimanê xwe li çîrokekê guhdar dike bi rastî jî duwarê derûnî dijî ba mirovekê ser mirov çê dike ew xeyalên mirovan pêş dixe Ji aliyekî bê aramiyek di nuqutê dilê de dema yani mirov zimanê xwe nizanin bi zimanekî dinên çîrokekê guhdar bike ew baweriya mirov jî qas dibe ew kêmasî her tim dilê mirovan de geş dibe yani ew kêmasî dilê mirovan de geş dibe çunkî yani mirov dibe wekî nîv însan yani dema tu hayata ji zimanê te tune bi hayata ji çanda te tune bi bi taybe ji çandek wek ya kurda dewlemed li gor hinek lêkolînan lêkolînên embêjin DNA-yê hinek lêkolînên embêjin ev zanîngehên taybet û di cîhanê de wekî yekem in yani wek embê zanîngeha Harvard-ê wekî zanîngeha embêjin Pennsylvania-yê yên Amerîkayê dema ku tu lêkolînên wan dinêrin ziman bi rastî jî Zaman ji aliye ku çandini di, ji erdnigariye ku çandini di, le peşketi li vir li cihani bela buye. İro dama am le dinerin yani erdnigariye mezopotamyaye, erdnigariye kurdan,
duvarê çandê de ew yani duvarê cotkariyê de duvarên bêjim çandinîtiyê de yekem yani cara ewlen bêjim çandinîtî li ser axa me pêkhatî û dilê dinêre yani pêşengên Kurdan, mezinên Kurdan ew zimanê çandinîtiyê li cîhanê belav kiriye. Dilê dinêre mesela gelek zimanê akraba yani kesekî ku em bêjim Kurdî zanib jiyana wî kesî hêsantir dibe. Çima tu hîn tu hem duvarê dewlemendiyê de pêrû tu jê dibe hem de heman demê de jî tu gelek zimanê dinê hîn zû hîn dibe. Yani yûru tu zimanê Kurdî zanib tê hîn zûtir hînî em bêjin îngilîzî bibe, hînî îtalyanî bibe, hînî fransızî bibe, hînî farisî bibe. Ji ber wî havî ew e. Dibir de ya yekem divê mirov bi dîroka zimanê xwe baş bizanin. Tu dema ku divê ferqiya dewlemendiya dîroka zimanê xwe de bi, wê demê wekî derûnî jî tê rehettir bibe. Wê demê uxta tu divê ferqiyê de bi, tê hewl bide ku wê dewlemendiyê ne tenê bêjin bixwe, bi gelek mirovî jî bidefeyim kirin. Ji ber wî havî ziman, çand, de jiyana civakî de gelekî giring. Yani civakê ku em bêjin ji çanda xwe, ji hunera xwe, ji wêjeya xwe, ji zimanê xwe ne haydar be, mixabin ew dibin. Yani de her warî de kêmasiyek ve jiyana wan hebe. Ya dinê jî tedî em wekî gelek Kurd, em de malê dinêrin li Bes ser bile çar xwe brez roza eger ön roja îro dest bigirin ön dibin çiqas ew derfet û imkan em Bakurê Kurdistan bêjin heye ku mirov tê de bêjim dîroke çandê zimanê dûr de ku karibe perwerda xwe bibîne yani çiqas imkan di vê demê de hene ku li wê derê ew civak karibe di van beşa de perwerde bibe. Damam li Bakur dinêre bi rastî jî yani de her qadê de zextek mezin heye. Yani Kurd ji bo vê yekê li ber xwe dide. Yani gelek peştibistan hatin vekirin girêdayên bêjin şaredariyên Kurdan, gelek em bêjin dibistanên azad ve bu bêjin Amedê bil, Cizîrê bil, Şırnaxê bil, Lêbelê çer bu mesela ew dibistanên ku em bêjin Kurdan lê bi zimanê xwe perwerde didît ji aliyê dewletê ve hat girtin. Ew qirêj yani peştibistanên ku zarokên Kurd lê bi zimanê xwe perwerde didîtin hat girtin. Gelek sazî û dezgehên ku hem duwarê ziman de, hem duwarê wêjeyê de, hem duwarê çandê de hizmet dida ji bo ziman û ji bo em bêjin wêje û çanda gelê Kurd hatin girtin. Tevî vê yekê kesên ku li wir kar û xebat didan meşandir jî derbarê wan de lêpirsîn hat destpêkirin, dost hat destpêkirin. Em dikarin bêjin bi rastî jî niha em bêjin li dijî êrişeke dijwar Kurd hewl didû ku nasnameya xwe biparêze. Çimkî zimanê te, çanda te, hunera te, ev di heman demê de jî nasnameya te ye. Êdî niha em dema ku li Bakur dinêre dîsa jî tevî va êrişana ew okey yani. Em bêjin alternatîfên ku hat avakirin heye. Yani em bêjin Kurdî derhat girtin, met derhat vekirin. Komeleya nivîskarên Kurd hat girtin, komeleya wêjekarên Kurd hat vekirin. Yani divir de dîsa wekî alternatîf hatin vekirin lêbelê niha jî dîsa dibin zextek mezindeyê. Yani niha em dikarin bêjin wekî Bakur rewşek rastî jî gelekî dijwar heye. Yani wexta li derke heger siyaset em bêjin hatı bi xetimandın dur mixabin çand, hüner, veje, ziman jid bin bandora ve adamine. Yani bandorek neyini luan tekirin. Anha yani siyaseta li Bakur mixabin tenê em bêjin tê xwestin li ser rejimeke tenê, li ser rejimeke perest tenê bê meşandin.
kesin ku muhalif u dixwazin siyasetek azad bide meşandin den girtin den bin çav kirin işkence lwan te kirin de yani wiki ambition komisyon aniviskaren zindana de ya pena kurdama kumele kolinkir mesela e kuma xwa gihaş de belki hin zedettir bujji yani iro hafte u haft aniviskar de girti gehandeye. Eş aliye ki tu leg nere dora hiçte u penç hav roja me gerdi girti gehandeye ey gelle siyaset medar de girti gehandeye yani evji nişan dedi ku duvirdi yani lwelate ki Kovkas siyaset medar, nivisgar, ambijim, rojnameger, akademisyen, pariskarin, mafya mruvan demak bu dikirtigi hedebi ve demel ur siyaset ek yekperest heye u mkhabın çandu, hüner u veje jijber kudbün bandora ve siyaset ta yekperest dimine mkhabın bandora ekneyini le dekirin lebele tevi hemu zaktu zor destiyan ezgarım habijim yani Lbakur disajî berxwedanek ji bo parastina çand û hunerê û hebûna xwe heye. Bele. U de kar û xebatê we de jî we jî anî ziman ve gotin mînak kolan bi kolangeriyan ji bo in pirtûk her wiha çîrokan bidin nas kirin û ev jî kar û xebatekî çandê ku di nava civakê de tê kirin. Yani astengiye ku embêjin li pêşiya we her wiha wekî din hela nivisa de yani dema ku un nivisa derdixin dema un pirtûka derdixin duyalî de jî ta astengî hene yan jî un dikarin hemû nivisê xwe azad derxin yani beşek jî jê we gotiye zimanê kurdî her dem berçavra tê derbas kirin dema bi kurdî bin le ew beşa jî un çi qasî dikarin tiştê un dixwazin derxin yan dûr de jî astengî hene Mıxabın yani ezgarın bejim nivisgar u helbeskarın kurd ne azadın ku bıkarbın hem utişte kudu nivisin çap bıkın. Hem duvarı en bejim zaxt yani jber ku zaxt heye zaxt u zorlisti ek heye nikarib avayi ki azad. Aliye gidin eji yani mesela derfet şi. Yemi derfet ev çavam. Yani dama kul viskare kaj helbeskare du fazı kutuk arka çap bütüye mkabın bedneri ve şanxane mesela pere aşı du fazı. Yani iro mesela viskare kaj helbeskare dama kul kutuk eki çap kutuk eki de nivis de yani ev keda wane ev embejin kuydana aniya wane yani dvej bo ve eki pere ne pastin ej aliye kidine jüle neri ve şanxane jizbo Fal ser nga bihelim mecbur dumini kupera bugiri. Yani dama kullu velateki mesela ev derfetin embejin çapkırın ejbu nivizkar u helbeskaran yaji netenin embejin kesin helbeste bi nivizde aj romani gele kese dqada dirok eji de nivizsin yani dqada dirok yani beşin cudar da eji de nivizsin. Jiberli havi güvari de dengasi heyin. Hem juare zaxtandı hem ji duvarê derfetandı yani bu yani ev ji rastiye ki yani em çiqas şey bêjin ev rastiye ku i rastiye ki mezin ku dema ku tu wekî gelekî ne em bêjin xwedî statuye ki be tu ne xwedî dewlet bi li wir mixabin kar û barê ku tu dixwazî bike tu nikare yani îro mesela kurd Em bêjin xwedî statuye ba xwedî dewletek ba ez bawerim ew ê di gelek warî de ew ê bêtir pêş biketa. Yani duwarê em bêjin çapkirina pirtûkan de, duwarê ziman de, duwarê wêjeyê de. Mesela bi xwe niha nikar bi zimanê xwe perwerdeyê bibîne. Ev kêmasiye gelekî mezin e. Îro tu dema ku bi zimanê xwe nikar bi perwerdeyê bibîne, tê mixabin tê çawa binivîse. Çimkî tu bi zimanê xwe nikarî binivîs, tu bi zimanê xwe nikarî bixwîne. Ha dema ku tu ji derveyî sîstemê, ji derveyî dibistanê sîstemê, dema ku tu diçûn qursê ku nûr perwerdeya zimanê kurdî tê dayin, tu nûr ji xwe perwerde diku tu hîn û xwendin û nivîsandinê dibe, lê belê tu lê dinêre tiştê ku tu dixwîne, yan tu dinivîse girseyek mezin tune ye ku wî tiştê tu dinivîse bixwîne û binirxîne. Yani duwarê
خواندنون خواندن د جګل کې ماسي هنه ایرو وخت په زمان ته پرورده به داین د بستان ته هه د قضا پرورده دې ابي باندورک مزن لسر چاندا ته جيبکه هنر ته جيبکه ویجه ته جيبکه ایرو د ما کو په زمان کو پرورده نه بینه دې وی چاغه نکارو چاندا خوشی هندو چونکی د ما تو ته هر د بستان سیستمي لور تو هینی چاندا خو ناب تو هینی دیرو کا خو ناب تو هینی ویژه خو ناب تنه د جی کی د کور در باس و جی و کی جمعیت کو زرار د د در باس ده یعنی تو تو لور هینی امبیشن احمد خانی ناب تو هینی جګه خو ناب تو هینی مموزی ناب تو هینی امبیشن ده چاندا ده لسر اساسین لسر کیجا اساسی چاندا ده هاتی آواکرن دویا هین نابه جبرو هاوی او ازگارم بیشم مخابنده ما که ام لی باکر دنیرن یعنی جبر که دواری پرورده پرورده از زمانی دایی که دکیه ماسی هایی مخابن او باندور اکنینی لسر گلک تشتانجی دکن بله اگر ام تجی آنی زمان بری چند دقیقه ام رولا جنه دست بگرن یعنی رولا جن ده چند دا کرده گرینگیاوی چیه یعنی ام توای ام ب یعنی ده این سالا سد این سالا ام دزانن چند دا کرد به گرینگیا رولا جنه جی راستی جی هم پیشکتنه و هم جی واتیاوی گرتیه لباس اون ایرو دما ایرو ام تیده ام بیجن رولا جنه ده چانده ده گرینگیا وی چی دیجه؟ جبو که ام رول و میسیون اجنه یا سر دما ایرو بنرخیم ده بیم پاشی اخو بنیرن ام لی دیروگی بنیرن که ام بیجن ده دیروگی ده رول و میسیون اجنه بچه رنگی بو ام دکارن بحثا وی اگه بکن چانده دنگ بیجیه دنگ بیجی هم چند هم جو ایجه عدد گیه دما توله دنره ده چند دنگ بیجیه ده گلک بر هم و فوق دورا کرده گیهاشتی حتا روژا ایرو مبیسکا بریش گو مگو یعنی هنگ چی رو کن بلکی به هزار سالا بری برسایا چند دنگ بیجیه گیهاشتی ایرو روژا ایرو و پیشنگی آوه یکی جی جنگ ری یعنی بیجن هر چقال شی به دوی میر حاطه بو گوتن لیبلی امبیژن ده اساس ده خود به هست و بنیرین آجنه هاتی هوناندن از چند میناکا بدم مثلا امبیژن خاطه ده ما کو لسر کوری خواه امبیژن کلامه که دهونه دولی دنیر یا شاکر رو دبی یا کارپت خاچ رو دبیجه یعنی امدکارم بیژن بنگه ها دنگبیجی جنب پیشنگی اکو بیجن چند دنگبیجی را حاتی کرن جو آلی جنب را حاتی کرن ای رو جی دمام لی دنیرن یعنی براستی جی دمالی که ده یا کن بیجن دستی که ده ام بیجن زارو که خواه پرورده ده که جن بخواین ای رو دما کتو به زارو که خواه کردی نه پیوه او یعنی او زمان او بر بکنه بونه و بچش بر وی هاوی آخافتن اب زمان دایی که یا جبو زارو کن گلی کی گرین که شخو زارتن جبر وی هاوی جی ایران بیجن گلی پیش بستانی که زمان کردی هات بکرن هدفات کردن مالی او پرورده یکم لورین یکم دایی که جبر کش زارو که خود بیجه او باندورا دایی که پر زیدر سر زارو که ایدما کو وکی جن باندورا تستار زارو که هبه شو زاتن تو سبرو جاوی جواکی جی تو پا دیار دکن یعنی جن بخوا سبرو جاوی جواکی دیار دکن نها ایرو دما کو دناوا جواکی که ده قادا ادبیاتی به قادا امبیشن سیاستی به قادا چاندو هنری به قد بخناگه دیدره که ده گر جن کنه به دور ده که ماسیا گله که مزنه یعنی دواره هشمندیه ده جی چون که براستی جی دمام لید نیره یعنی وکی هشمندی جی جن خودی هشمندی و فراسته تک جدای یعنی رول و میسیونا جنه ده ورده جی یعنی در ده که و ارته مثلا دمام تو لید نیره گله که پرتوکین که به دوی میرهات و نویستاندن دور ده زاین پرستی یک پرمزنه یه
lebele tiştê ku em bêjin bingeha civakê hinduweşîne yek jê zayanperestiyên. Jin dema ku dinivîsin wê qadê ji zimanê zayanperestiyê rizgar dike. Ya dinêjî em bêjin ew duwarê hem disiplînê de duwarê hem fikr û raman de jî jin bandorek gelekî mezin li ser civakê dikir. Ji ber wî hawî em mesela jin dibû wekî pirekê. Dinavera em bêjin serdema berê û serdema nû dibû wekî pirekê. Çimkî ji ber ku em bêjin di gelek qadan de jinê ji dîrokê heta niha ew pêşengtî kirî ji ber wî hawî wê pirê jî jin bi rehetî dikare ava bike. Çimkî ji bo em qada çandê de bi qada wêjeyê de bi qada hunerê de bi em pêşketinekê ji bo ku em pêşketinek bi çav em ava bikin divê em bikaribin pirekê di navbera serdema berê niha de em karib wê pirê ava bikin. Bu ji ber ku bêdin jin di dîrokê de jinê pêşengtî kirî wê demê jin dikare bi pêstanî wê pirê jî bi xwe bide ava kirin. Bele, bi rêzmetîna nivşên nû yê ku dixwazin di beşa çandê de kar û xebat bikin. Di nêrîna we de pêşniyarê wan çi ne? Li ser kîjan asasî nivşên nû dibin bira di beşa yani di beşa çandê de xwe perwerde bikin sereke? Böyle. Nifşe nu bi vî rengî yani îro dema em lê ner yani ji bo her çar parçayan jî bibêjim belki ew bi yani bêjin li başûr rojava belki niha hîn hêsantir bi yani em bêjin di qada pêşketinê de pêşketina çand û hunerê de ji ber kul wir derfetên wir ji aliyê bakur û rojhilat baştirim. Yani liver ji ber havi ew yani ji bo beşa bakur dema ku bêjim yani divir de divê yani nifşên nû bi taybet berê xwe bidin aliyê ku di qada zimanê Kurdî de em bêjin xebatê dike berê xwe bidin wî alî. Çimkî dema em lê dinêrin mesela li beşa bakur dema em lê dinêrin ji ber ku her tişt dibin bandora gelek tişt dibin bandora sistemê de îro tu her mesela em bêjin şanoya aya dewletê dema tu diçin wir ew ferskirineke hişmendiya em bêjin sistemê heye. Lê belê sazî û dezgehên ku Kurdan bi xwe ava girî li wir de hişmendiyê kurdewarî heye. Yani îro komeleya wêjekarên Kurd hişmendiyê kurdewarî heye. Îro em bêjin li Metlerê hişmendiyê kurdewarî heye. Yani divê bi taybet nifşên nû berê xwe bidin aliyê sazî û dezgehên ku bi hişmendiyê kurdewarî tev digerin berê xwe bidin wî alî. Ya dinêjî ew çanda popülist heye. Yani çanda popülist bi rastî jî malik eli li insên wêran dike. Çanda popülist dema ku mirov dibin bandora wê dibin mîne mixabin ev bandorek gelek neyinil ser dike. Ji ber wî havî divê ji çanda popülist nifşên nû bi taybet bikaribin hişmendiya xwe pak û zelal bike ji çanda popülist. U ya dinêjî ew gelek em bêjin amûr û alavên sistemê heye ku dixwazib bê em bêjin berê nifşên nû bidixwe ji kurdewariyê dûr bixwe ji çand û zimanê xwe dûr bixwe ji ber wî havî ji alavan yê herî girîng jî jêş xwezatin em bêjin teknolojî bixwe em bêjin dibe em bikaribin rastî jî yani taybet jî nifşê nû ji ber ku ew riyas ve rojê ew xwe diyar dikin dibe bi rastî jî bizanibû ku bi awayekî kovefte de bigihîje wan bikaribin ku teknolojiyê ew bikin bikarbînin. An hayan em demam lê dinêrin mesela gelek em bêjin kanalê YouTube'ı hebe em bêjin gelek Ruhel hebin yên em bêjin hişmendiya kurdewarî em bêjin derdi xı peşeyi ve yani li ser medya civakî jî ew em bêjin Ruhel na bêjin şopandin ew
kanalına bir temaşa kırın bir taybeşin bejin nefşe nu vakta beri xobi de sazi dizgin dizgin em bejin kurdavari em bejin beri xobi de em bejin çapmeni medya ya em bejin kurdavari ve deme ewe jigele kişi ji haydar ve udvari ve yani bıkar bu kurey ve rebazek baş kore nişan bide ku bıkar ve ev bu yani bıkar bu peş kıyad neji rastı ji de mamle dinerim yani kuandın yani du kuandın ede gelek ya masiyemezsin hani mesela kutluk nayen kuandın e irotu uyad neji bu zamanı kuandı kuandı yani irotu demek bu zamanı kurdidu kutluk an bu kuyunu rastı ji evi rey rebazek him baştır yani de hişim rovan da bir xeyis kirin. Jiberi havi lukor min yani nifşe nu da bir bikarbin. Pürtukin bir zamanı kurdi bu xeyini. Mesela cana o peşange ha Pürtukan daha vakti beşleri peşange ha Pürtukan da bu ya gele kez daha bu kurmancı zanı bu. Lebele de gotun em nukarın bu kurmancı bu kuyunun. Yani ev derfet hey iro tukarı biçirli kursen bejin perverde ya zamanı kurdi dedi tukarı ve kursi zamanı kuhin bebe. Yani ev yani ev terena ki ez zanım yani hatta kon bejin zamanı kurdi perverde ek berfireh ne daim elbet bu ki masiyek burda hebe lebele derfetin kudu desteme deyişi em gerek bu karbon var derfetana jupare bi kar binin. Yani iro emji mesela ez bi xojil dibistanê sistemê min xwend. Heta ku erem bi kurmancî zanîbû, çimam zanîbû di nava malbatê de bi kurmancî di hat axaftin. Em bi kurmancî dipeyivîn. Lê belê duwarê nivîsandinê, duwarê xwendinê din min nizanîbû. Yani em çû li kursê em hîn bûn. Hînî nivîsandin û xwendinê bû. Yani ev derfet heye. Yani dve mesela prestiji dve akçu orden kur prestiji derfetin kunha heyji bu karbon derfetana baş bu karbinin. Dama ku derfetin heyji bu karbon baş bu karbinin ve deme ez bavarım emej bu gelek kesendin heyji bu ben minak. Ele vaji got ve gelek helbes nüvisan ne çirok nüvisan ne Bu ve jigreday em eğer helbestek ve hebe em helbestek ve jigühdar bıkın. Hele. Beri ez helbeste bu xuyunum duxazım yani bu kurtasti ne ki bahsa helbeste ji bıkım. Yani helbest qada ve jeye de xodi giringi u taybetmen diyek çı renkli bandorek çaval ser em bejin civakiye bıkı. Brasti ji damaku duweje ki de helbest peşine kattı ve duyu vejeye duyu ki kon bejin ev hastiye ve vejeye kem bejber ve havi helbes ev tişteyn ku dile mirov de şin buye ev vi tişti de dıxı orta yani penasayan bejin helbes de gelle ki berfrehe hinek jbo xoğa ki evine penas edike hinek jbo xoğa ki nerin ajiyane penas edike hinek kes helbeste jbo xoğa ki rev revaza jiyani nişanda da jbel wi hawi ew gringiu taybetmendi helbeste ya da wejede geleki berbeca ve jbel wi hawi lukormund ve qada helbeste ticari wala ne hiçtin gunehin min sivik nabe limin halal neke qurta eşa jlevin tariki dahat ve xwarin Loma xo navê jim dawa te û pesnê xeyalên li xwe poşman bûne ve nadim. Ji awirên müzir ên di bin axek sar de hatiye bir ji bîrkirin jî gazinan nakim. Hinê hêsirên li rêya revê digerin ji ser guliyên min. Xwedanek cemidî ji nav qolên cên min de herike. Dizanim. Dizanim bi bêhna axaşil adilê min miz dide gunehê min sivik nabe. Çavên min nabire. Bilêv û tiliyên tevizî li barana bêwext a li bêhna porê min hesiliye temaşe bikim. Loma wekî hilmek germ
û xencereke koye kefenê li ser pişta şopa mirar û meqsedên min ên li ber destên sibehê. Ale biraz metin aspast ki helbest ava bu heruha nave pirtûkê jî ûn bi me bidin naskirin. Şu seha pirtûk yeminiye helbest heye yek bilindahiyen xwedawend ayekem ya duyem heviyen dil azad ya seyem jî tilya qarapuçke min helbest axwe jî tilya qarapuçke ya herî dayı xwendi. Bele spast kin. Biraz metina em jiber ku hedi edidginin dawiya bernama xwe le bes ez pirsek edin dela beşa civakê de jwe bikim. Jibu xwedî derketina çandê ji civakê çi pêwîst e çi jwê tê xwestin. Ün kar û xebateki di nava çandê de dikin jibu civakê dikin. Le bes pêwîst e civak jî li vê çandê xwe yî derkeve. Kîjan rol û misyon dikeve ser milê civakê? Bele. Li vir zaten ji ber ku ev kar û xeba ji bo civakê tê kirin dibe ev yekemîn peywira civakê kulvan kar û xebatana xwedî derkeve di her qadê de xwe rêxistin kirin gelekî girîng li gor min divê civak xwe bi rêxistin bike lê belê bira qe rêxistin bûyîna xwe jî ji zimanê xwe destê dike yanî îro tu bi zimanê xwe dema ku xwe perwerde bûk û tu bi zimanê xwe xwe bi rêxistin bike wê demê tê bikaribû ku kar û xebatên xwe jî li ser esasekî zex bi dir rûniştandin divê yanî civak ji mala xwe destê pê bike ji mala xwe yanî civakê ku di mala xwe de bi zimanê xwe neaxive mixabin ew ê nikaribe çandekê jî biparêzî yanî li gor min xwedî derketandina van xebatana yek jî axaftina bi zimanê dayîkê ye axaftina bi zimanê kurdî dema ku millet civak di nava mala xwe de dema bi zimanê dayîkê ve axivin ji xwe zaten dûr de ew hestên rêxistinbûyînê jî pêş dikeve dema ku civak nava xwe de bi zimanê xwe xwe bi rêxistin bike û li çand û hunera xwe xwedî derkeve ez bawerim ew ê karê kesên ku vî karî bi rê ve dibe wê karê wan hîn hêsaltir bibe Yani o tişteki bir rengi jihê li gor min divê yani mirov netirse çimki îro demam lê dinêrin ji bo civak ji rastiya xwe dûr bikeve ji bo civak ji çand û hunera xwe dûr bikeve ewek zextek gelek mezin li ser civakê heye li gor min divê çi dibe bila bibe mirov tu carî wê tirsê dilê xwe de ne de ava kirin çünkü şu zaten sistem şu bu tırtu hofeke de dil de bir de ava kırın ev kalsak bu eriştik. O dveli gormen civak dve hişmendiye de bak bu. Xwedî em bêjin çand, hüner, wêje û hebûnek pir xurt ji ber wî harî êrişkê tê kirin. Îro dema ku zimanê te xwedî dewlemendiyek mezin bi, dema ku çand û hunera te xwedî dewlemendiyek mezin bi wê demê êrişên herî mezin li dijî wê dewlemendiyê tê kirin. Ji ber wî hawî ew yanî civak divê bi zimanê xwe xewnê xwe bibînin, bi zimanê xwe xeyalên xwe ava bike, bi zimanê xwe bi zarokê xwe re biaxive û kesên ku divê qadê de ji xizmetek mezin dike ji wan re jî bibin moral û motivasyonek. Ez bawerim dema ku bi vê rengî ve wê baştir bibe ji xwe zaten yani biska berê jî min gotê dî dema ku berê te li aliyên bêjin hest û xebatên kurdawarî bi wê demê ji xwe zaten tê ew êrişên sistemê jivala derxe yani li gor min sistem herî zêde ji xwe zaten ji rêxistinbûyîna civakê de tirste sistem herî zêde ji hişmendiya civakê de tirste îro wexta ji xwe ji ber wî hawî dixwazin li gor hişmendiya xwe civakekê bi rê ve bibin ji ber wî hawî ez dibêjim rol û misyona civakê ya xwedî derketandina xebatên çand û hunerê gelekî girîng e û divêm rêxistinek xurt em berê xwe bidin aliyên ku xizmetê zimanê me re dikin. Belê, Biris Roza Metîna, eger gotinê we îdawî hebin em wan jî bigirin. Gotinên me yê her îdawî ev in divê em li dijî êrişan her tim li ber xwe bidin. Divê rastiya me xwedî derketandina li zimanê me bi.
Dve rastî hebûna me xwedî derketandina hişmendiyek kurdawarî bin. Bele, Roza Metina, nivîskar û rojnamegerê, spas kinc bû beşdarbûna we. Spas baş. Bele, temaşevanên hêja, mijara me li ser çand, her wiha giringiya çandê ji bû civakê, Roza Metina ku tevlî bername bû, nirxandinê wê li ser kar û xebatê wanî ku di nav çandê de tên kirin û giringiya vê kar û xebatê ji bû civakê çi ye û plansaziyê ji bû pêşerojê di beşa çandê de hêla ku civak çiqasî kare li çandê xwe derkeve û kar û xebatê wan ji bû çandê çiqasî giringin. Belê em spas dikin ku me îro temaşe kir heta bernameke din bimînin nav xêr û xweşiyê de dem baş.